Belê spas bo we. Piştî Îdara Serbixwe ya Zaxo ketî karê rastî kar û çalakiyê wan gelek pêş çav in û gelek cêwazî heye ji berî nûke. Xwezî berî nûke ev tişta hat bo encamdan bo bajêrekê bi qebara Zaxo wekû hewlatiyê wê, wekû hecmê wê, wekû hunerê wê. Her wisa daxwaza me wekû Sendîka Hunermenda ew e ku kertê hunerî pitir pîte bêdan bête dan. Çiku me gelek rêja hunermenda heye. Hem şêwekar, hem şano, hem sînemavan, hem hunerê milî. Em hemî mihtacin ku cihekê taybet bo me bête çêkirinê dîv standartê cîhanî. Bajarekê wekî Zaxo heta noke holeka şêwekarî nîne, bajarekê wekî Zaxo heta noke holeka sînemayê nîne. Ev hemî daxwazî ne û hemî xewn in. Înşallah di rojê dibê de ku ev tişte jî bêne berçavkirin ku ev hizir tenê bibine waqi û bo me jî bête cibecîkirinê. Ev karê tosa Em bêjin ji qonaxekî bo qonaxekî karê te yê te îdarî bin an yê te hikûmî bin. Ev karê tenê pêtivî maweyekî şeş heywan salekî heta mirov çê pel sengîn tu nerxandinekî bo bikit. Bes li dî bînîna me ev warê roşenbîrî geşeyê kirî. Me di pitir geşe bikit çunke ne li astê pêtiviyê em em dixwazin me di pitir wek parêzgeh bit, pitir senter hebin, pitir Platformê roşenbîrî hebin, pitir roşenbîr bête pêş, pitir roşenbîr bête nav hikmetê de wek Gramsci behsê roşenbîrê Azawî dikit. Yanî guherîna min dibînin nûke bes wekî min gotî nerxandinek piştî şeş heyva pê divit. Encamê van guherîna jî çek wexet pê divit heta diyar bikin. Yanî bizava roşenbîrî hindek layana hindek elematê te hindek şûlê hatî kirin yê pêşketî ji berê gelek gelek çêtir e. Bes ne li dîf navê Zaxo e, ne li dîf astê em em hes dikin. Em barin heke vî astî biçe dê gelek baş çit. Helbet nahiya wekû nivêserek ez dibêjim di aliyê roşenbîrî de em geşbînin heke hosa biçe dê gelek gelek lab rê ve çit û dê ser sikeka baş çit. Nahiya xizmetguzariya jî ew jî ez dibînim heker bî destûdarî biçit îhtîmala heta salay dîtir sal û nîvê dîtir Yanî za xwedê em bêjin 80 sedê 90 sedê ev tiştê mezin û tiştê pêtivî dê bi şêweyekê baş çêbin. Berî ji nûke ji te hatin çêkirinê bes ne bi şêweyekê baş. Yanî cadeyek hate çêkirinê ew cade piştî salekê xirab bî. We ya nûke em ê dibînin çavê xwe dibînin îhtîmal ew cade 20 sal dî şinî wê heger mihtacî sexbîriyekê bit. Ev tiştê nûke tê dikirinê ya di xizmetguzarî jî de Ber çavê xelkê hemî ye bes hêj encamê nederketin. Meselen hefteş rêkekî dixirabîn yê çê dikin kamil vê rêkê çê dikin. Ji ber hindî jî em destxweşiyê li îdara Zaxo dikin. Eger vî destûdarî bi rê ve biçin welayî dê Zaxo wek paytextekê lê ye. Belê xweşbextane piştî destkarbûna îdara Serbixwe Zaxo me dît çendîn guhorîn ser astê deverê hatine encamdan ew jî bi encamdana çendîn xizmetguzariyan. Lê ya girîng û cihê komêntê û pêşniyarê ji layê me ve ew e hindek proje pêdivî çavdêriyeka çir dîsan karkirin bo mayê 24 demjimêran de di rojê de kar serbihînkirin ji ber ku ew cih û cografî cihên stratejî ne. Dîsan ya ku cihê komêntê û pêşniyar ji layê me wek saziyên sivîl ew e em daxwazê ji îdara serbixwe Zaxo dikin. Pitir girîngiyê bi texa gencan bidin bo vedîtina kar û delîvên karî dîsa ven. Dîsan zêdekirina ewan navendên tefrîhî wekî nadiyên werzişî, dîsan sendîkayên hunerî, dîsan senterên rewşenbîrî ev e jî bo yeke da ku bêkariya gencî di evan navenda de bête rêkxistin. Dîsan da ku arasteya hizra gencî neçîte arasteyeka xirab bo hindê genc tê de alûdey kar û karên nerewa bibît. Helbet eger em cudahiyekê bixit navbeyna kar û xizmetguzariyên hikûmetê di navbeyna kevn û nûke de ku berê îdara serba qeza Zaxo bûye û nûke îdara serbexwe ya Zaxo ye ku ji du qeza pêk tê Zaxo Batîfa guherînên gelek mezin çêbûyîne ferqiyeke gelek mezin ye hey em dişên bêjîn astê encamdana projan yanî 75 sedê zêde bûye. Ev henî gelek di xizmeta xelkê bajêrê Zaxo de ye. Çunkî pêştir gelek proje mutabaa li ser nebûye, zî muwafeqe nehat, nehatine encamdanê yan jî ku cêbecêkirina projeyê demê gelek gelek dirêj vedikêşan ji nebîna budceyên pêtivî bo encamdana wî projeyî. Lewra ku hebûna îdara serbixwe ya Zaxo projeyên gelekê di girîngê stratejî di mecalê rêka de ku. Heta nûke 60 sedê cadeyên Zaxo neqêrkirî bûne. Xoşbextane di êkem pêngav de Îdara Serbexwe ya Zaxo ku ragihandiye 100 kîlometrên cadeyên Zaxo dê qîr kitin û gelek ji wan cadeya yê qîr kirîn. Ev yanê pêngaveka gelek baş e. Çend projeyekî di girengê siyahî hatine ragihandinê û dest pê kirin jî. Ji wana jî projeyên sikrên niqumiyet jêr av, berlêvên xabîrî hemî wekî cihekê giringê geştiyarî dê bo bajêrê Zaxo çê bitin ku serinca geştiyarên biyanî û yê navxwe ya Kurdistanê jî bi xwe rakêşitin. Zêdebarî gelek projeyên dîtir yê avakirina qutabxana, avakirina mizgeftan peyda bûyîne li bajêrê Zaxo yê avê yê gelek projeyê ku ku xelkê pêtîvî pê hey. Lê tişta herî giring di vî di vî babetî de çi ye ku diviya bi çavdêrî bo hebitin. Çavdêrî jî eger li ser van proja nehête kirinê ev proje tenê dê gelekî ji wana berev ew aqarekê xirab çine ku ew merema hikûmetê pê hey ku girintiya mana projeyê di geleka kurt bi cihê wê. Û projeyê gelek gelek giring ez dibînim bajêrê Zaxo madem dest bi qêrkirina cada kiriye îdara serbexwe geleka giring e giringiyê bi keskatiyê jê bidin û budceyeka taybet bo keskatiyê bê terxankirinê û bi taybet li bajêrê Zaxo pêtivî ye ji ber ku petrolgeha tawkê li vêrê ye ji ber ku rêjeya keskatiyê di bin sifrê sedê de ye eva henê giring e daristanek li dewrûberê Zaxo bête çêkirinê daristanek yanî heweka çandina dara ne kêmî 3000 dara bin li bajêrê Zaxo dewrûberê Zaxo bête çandinê bo hindê hem keskatiya bajêrê jî û hem oksîjîna bajêrê jî bête parastinê û zêdebarî jî ciwaniya bajêrê jî di keskatiyê de ye.